بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوشک و برایت هێژا، یا معلومە ku em van roja de ya çendek rojê pîroz de diborîn. Belkî xêrtirîn roj seranserî salê ev dehkê tenê ne bi tem tê de. Hêja hêşta ew roj ji van dehkayê qedirtirîn roj ku roja nehê û dehê ye yê dimayî. Eger êkê sistiyek, îhmalek, kislaniyek, texsîriyek kiribîtin, hêşta wextê wî may ew tişêtin bi xwe îbadetî tê de biketin. Gelê bira yek ji wan îbadetê mezin ew ê di van dehka de tête kirinê dana qurbaniye. Ji ber vê yekê me viya em çend sohbeteka çend deqîqeyeka ser ehkamê qurbanî bi we baxivîn. Destpêkê me divê dibêjin ni'metê Rebbil Alemînê li ser me gelek mezin in. Ev ni'mete bêhed û bêhesab in. Û yek ji wan ni'meta ev e ya Xwedê Teala ev heywanê tenê bo me yê musexxer kirî. Em faydeyê bi xwe jê bibînî. Em şîrê wan vedixwin. Em faydeyê ji her yewmiyet wan dikin. Em şîrê wan û goştê wan faydeyê jê dikin. Em ticaretê bi xwe pê dikin. Em bara lê bar dikin. Û heta dumahîkê ji wan fayde tenê. Hemî Xwedê Teala yê me musexxer kirî em şukra ni'metê pê bikin. Em qedrê van ni'metê tenê duristî bizanin. Ji ber hindê ji Xwedê Teala pêrehsê ehkamê qurbanê ketin, behsê van heywana ketin, bîra me vê çendê tînîtin. Dibêjitin كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. Wekî me ev heywanê tenê bû yek musexxer û serkêş kirîn da hîn şükra Rebbil Alemîn bikin. Lê li bira hindîke kirina îbadeta ye, cih înana awamirê Rebbil Alemîn ye, her em faydeyê pê li xwe dikin wextê em bi cih tînin. Rebbil Alemînî tu minet bi îbadetê me nîne. Belkî me minetiya bi vê îbadetê heye. Da em pê nêzîkî Rebbil Alemînê bin. Û ji wan îbadeta jî îbadetê qurbanî ye. Ji ber hindê ji Xwedê Teala dibêjitin لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Dibêjitin ne goştê wan heywanê tîn ser jê dikin faydeyê Rebbil Alemîn, ne xwîna wan çi faydeyê digihîn te Rebbil Alemîn. Belkî يناله التقوى منكم. Hindê vê çenda henê edakirina vî nusukê henê mezin hindê pê nêzîkî Rebbil Alemînê bin, hindê pê teqwa kevin. Li Xwedê Teala sebeb wê we nêzîkî xwe ketin. Dê derecê xwe pê bilind bin. Dê hîn pê def Rebbil Alemînê biqedir ke. Hindike qurbanin gelê bira. Qurban Rebbil Alemînê di Qur'anê de emrê pê kirî. Her wisa li ser ezmanê pêxemberê xwe aleyhissalatu vesselam jî emrê pê hatiye kirin. Rebbil Alemînê di Qur'anê de dibêjitin fesalli li rabbike wenhar. Bêjitin tu nivêjê bo Rabbê xwe bike û tu qurbana jî bo Rabbê xwe bide. Rebbil Alemînî du îbadetê mezin ku nivêje û qurban her du gelê gotin. Her du kirine hevalê tê. Ave nîşanê hindê ku qurban gelek tiştekê mezin e ji ber hindê Rebbil Alemînî ya kiriye hevala nivêjê. Her wisa Pêxemberê Xwedê jî aleyhissalatu vesselam ezmanê xwe yê pîroz emrê bi qurbanî kiriye. Her wisa bi emelê xwe jî Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam 10 sala îma li Medînê her 10 sala qurbanî da. Û berî Pêxember aleyhissalatu vesselam vê suneta hanê bi cih bînîtin. Wabê Pêxembera İbrahîmî aleyhisselam ev suneta hanê bi cih. Ji ber hindê ji Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam dibêjin dahu fe inneha min sunneti nebiyyikum İbrahim aleyhisselam. Bêjin qurbana bidin. Çünkü qurbandan dîvçûna rêka babê Pêxembera ne got İbrahim aleyhissalatu vesselam. Û ya malûm e İbrahim aleyhissalatu vesselam viya kurê xwe yê êkane yê cihêl yê gehiştê şirîka bikete qurban bo Rabbil Alemin. Da Rabbê xwe ji xwe razî ketin yê musteed bû û kurê xwe bikete qurban. Û ya malûm e Rabbil Alemin tefsîl ev sohbeta hinê ya Qur'anê de gotî. Wextê İbrahîmî xewnê de dîtî ku kurê xwe İsmaîlî aleyhisselam vekujîtin û xewnê pêxembera jî heqî ye wehye ji dev Rabbil Alemin. Û ev xewna hinê bû kurê xwe got. Û kur û bab her du li ber emrê Rabbil Alemînê hat. Çi îtiraf nekirin. Bila çenda nexweş bît wan. Belê İsmaîlî jî gote bavê xwe ya ebeti if'al ma tu'mar seteciduni inşaallah mine's-sabirin. Û İbrahîmî kurê xwe yê êkane dirêj kire erdî û kêrik dana ser stoyê wî. Belê kêrkê stoyê İsmaîlê nebirî. Çünkü heqîqet ne ev e bû ku İsmaîl bête vekuştin. Heqîqet ev e bû da İbrahîm û İsmaîl her du vê imtihana mezin da nacih bibin. Vêca wextê destpêkirî ku ev emrê henê bi cih înayî hingê çi fayde nema di ser jêkirina İsmaîlê de. Ji ber hindê Rebbil Alemînî emrê İbrahîmî kir. Gotê ya İbrahîmû qad saddaqte ru'ya. Gotê te xewna xwe bi cih îna. Te emrê min dirist bi cih îna. Rebbil Alemînî gotê inne hâzâ lehuvel belâ'ul mubîn. Ev imtihaneke ya aşkera ye ku ev ê imtihanê hûn tê de nacih bin. Tu kurê xwe her du. Piştî hingê Rebbil Alemîn dibêjîtin ve fedeynâhu bi zibhin azîm. Me pêş İsmaîlî ve beranek, heywanek, qazek pêş İsmaîlî ve kire qurbanî û me da İbrahîmî da pêş kurê xwe ve bikete qurbanî. Yani li destpêkê ev sunneta henê kirî babê pêxemberan e İbrahîm aleyhissalatu vesselam. Bi tabiatê însanî însan gelek heş malê dinyayê dike. Hes ket ev malê henê gelek hebî. Hes naketin vî malî serf ketin. Hes ket her kom ketin. Ji Rabbil Alemînê hindek ehkamê şer'iyê teşrî kirîn yê digirêdek malî ve. Zekat ya teşrî kirî. Et eyda Remezanê de zekatul fitr ya teşrî kirî. Demirov cüz'ek ji malê xwe bikete xêr, sadaqa û qurbanî. Û di eyda heciya da qurbanê teşrî kirî. Ew ji malî ve girêdayî. Ev hemî ji ber çi ye? Da insan xelebet li ser wê temaiyê biket ew di nefsa wî de. Da nefsa wî pê bête vewijartin û paqijkirin, da tehzîb bibît. Dinyayê dilê wî de sivik bibît, hassas bibît. Da fêrî hindê bibîtin û ew jî malê xwe bidet nebe wergirî. Her wisa da bîte sebebê hindê ku mirov çavê rehmê berê xwe dide xeyrî xwe. Da mirov eyalê xwe jî fêrî etayê biket, fêrî hindê biket ku tiştî bide ne xelkê. Ji ber hindê jî Rabbil Alemîn dibêje ve men yuqa şuhha nefsihi fe ulaika humul muflihun. Ew ê xwe ji temaiya nefsa xwe ew temaet nefsê da şuh şiddeta tema'ê ye. Gotî ew dê îflehê bînin, ew ê tiştên xelebetê lê bikin. Em bişên xwe ji zerara wê û xirabiya wê biparêzin. Bêje gelî bira, gelî xwişka. Hîn hizrêt xwe bikin Rebbil Alemînê emrê me yê kirî ku em cuzekî ji malê xwe bikeyne qurbanî bo Rebbil Alemînê. Emrê me nekiriye ku em kurêt xwe bikeyne qurbanî. Pêxemberê Xwedê Teala yê musteed bûn kurêt xwe bo Rebbil Alemînê bikeyne qurban. Kurêt êkane, kurêt cihêl. Dije best û muqarenêt mabeyna nefsa xwe û îmana xwe ya wan de. Tu heger yê musteed nebî cuzekî ji malê xwe bike qurban bo Rebbil Alemînê. Ya emrê Rebbil Alemînê bi cih bî. Dije tu bizane tu muracea îmana xwe bike. Gelî bira hindîke qurbanet eslê xwe de xîlafet mabeyna fuqeha a de çêbûy kana hukmê wî yê şer'î ka wacib e an sunet e. Cumhurê ulema yanî wewla ku tiriş ehlê ilmî re'ya wan li ser hindê ku ev e sunneteke muekked e. Yanî merteba wê ji sunneta muekked kêmtir nîne. Belê xîlafet hindê de ka sunneta muekked e an wacib e. Û gelek ji ulema a ji wana mezhebê Ebû Henîfeyê rehmeta Xwedê lê bîtin defan wacib e. Wacib e li ser wî kesî evê pê çi bît qurbanî bidetin û nedetin hingê dê gunehkar. Û ew vê ayetê jî dikete delîl wextê dibêjtin Rebbil Alemînê gotî fesalli li rabbike wenhar bîst hukmê nivêjê û hukmê qurbanî êkin herduk emrê pê hatiye kirin û emir jî di eslê xwe de bo wucûbê tê. Her wisa hedîseka dî jî tene delîl bêjin Pêxemberî aleyhî selatu wesselam gotî her kesekê pê çi bîtin qurbanî bidet û nedet bila li gel me nivêja eydê hazir nebî. Manayê çi ye? Mana hind jî tête fehmkirin ku wextê Pêxember aleyhî selatu wesselam bêjîtin bila hazir nebîtin li gel me. Mana wê ev ê pê çi bît û ev ê pê çi nebît her du wekî yek nîne. Hazirbûna nivêja eydê hemî kes şên hazir bibin. Yê zengîn û yê feqîr hemî. Bes wextê Xwedê Teala kerema malî digel te kir bî tu te pê çi bî. Tu jî wekî feqîrekî hema şiarê eydê li dev te nebîtin hema tu jî wekî yekê feqîr bes biçî nivêja eydê hazir bibî. Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî tu ne wekî yekê dî. Gotin tu vê çendê berçav wergirî. Hindîke qurban e gelî bira da durist bibîtin. Da ev îbadete henê ji mirovî bête qebîlkirin. Şerîetî da hindek şurûtê hatîne dananê bo vî qurbanê henê da durist. Çar şertêt esasiyê hene. Şertê êkê ev qurbanê henê ji newekê heywana bît ew ê dibêjinê behîmetul en'am. Behîmetul en'am ferqa ji en'am e. En'am hemî newet heywana da ev Xwedê Teala bo me musexer kirîn en'am. Bes behîmetul en'am sê sinfêt heywana bi tenê ne. Aha qurban vê tu ji van her sê sinfa neçîte der. Ew jî paz e û çêl û golkin û heştir in. Çi pazê reş bît, çi pazê spî bît, çi golik bît, çi ga reş bît, çi çêl bît, çi gamêş bît, yanî ew ji wê sinfî û heştir jî ya melûm e. Evan her sêka dibêjinê behîmetul enam. Û Rebbil Alemînî wextê behsê qurbana kirî, bi nav du cara behsê behîmetul en'amiyê kiriye gotî ve likulli ummetin cealna mensekan liyedkuru ismallahi aleyha ala ma rezaqahum min behîmetil en'am. Îzen ji van her sê sinfêt heywana biçîte derê, çênabît mirov çi dî bikete qurbanî. Mesela ev heywanê teyr û tewal wekî mirîşkê, wekî elokê, wekî qazê. Neame vê gavê geleka mezin e. Îhtîmale ji gelek paza pitir goşt bikevîtê belê çênabe. Arosa ji bilî vana jî. Mesela vê gavê ek xezalekê bikete qurban, em dibêjin neş behîmetul en'am ev çênabe. İzen ev her sê sinfêt heywana yekê şerta lazim e ev e. Yani heke ne ji van new'et heywaneta bîtin, yek tiştekê dî jî bikete qurban, bi navê qurbanî jî bît bila şirota hemiya bi cih bînîtin, hingê ev çenda henê. Û yihsibna bîtin qurban. Her wisa de ev qurbanê henê yê durist bîtin şer'an. Ev behîmetul en'am e, yanî ev heywanetê henê ev ê mirov dikete qurban lazim e geh jî bîte emrekî ew emre ew ê şerîetê tehdîd dike. Ew jî ev ye heger pazê reş bîtin yanî bizin û gîsik û nêrî û ew bin hingê lazim e salek temam kiribît gehişbîte di sala duê de. Û heger pazê spî bîtin hingê heger şeş heyv temam kiribin ket bîte di heyva hefteyê de durist e. Ew pazê spî. Yani heger pazê reş bîtin çênabî tu ji salê kêmtir bît. Bêt sala xwe temam kiribî. Taban wextê em behsê sala kên me behsê salê hicriye. Ew saleş ehkamê şerîetê bi wan têne teqdîr kir. Çi zekat bî, çi qurban bî, çi her hukmekê dî bîtin ji hukmê şerî heyv û salê hicrî ve têne girêdan. Yani heger pazê spî bîtin, kavirek bîtin, berxek bîtin, şeş heyvê xwe kamil kiribin, ket bîte teyva heftê da, hingê dirust e bo qurban. Ema pazê reş lazim e ew gîske an ew bizineka çi ye salek kamil kiribît, ket bîte di sala duê. Ema çêl û golek lazim e du sal temam kiribin, ket bîte di sala siyê de. Yani heger heyvek jî mabît bo sala siyê, sala duê de bît, sala duê kamil nekiribîtin, bila çendê qelaw bît, bila çendê bi şiklî ve zexm û mezin bîtin, çünkü ya malum e bigavê hindek newet elefa denê hema çend heyveka de zexm û mezin dibin û dibine gelek pîro. Belê ev her çêna. Şerîetê eva henê ya girêdayî bi emrî ve bi sala ve. Yêtingehej bîte di sala siyê de heta durist bît. Yani eger golkek negehej bîte sê saliyê hingê bi kêr nayê bo qurban. Ama heştir jî, heştir lazim e pênc salê xwe kamil kiribin ket bîte di sala şeşê de heta çê bît bo qurban. Ev ew emre ne ew ê şerîetî tehdîd kirîn bo çêbûna qurban. Yani heger ev emrê henî di heywanî de nebîtin û êkî da bo qurbanî her wekî wê qurban nedayî çünkü şerteke şertê qurbanî ev e behîmetul en'am bît şertê duê ev e ev behîmetul en'am e gehişt bîte wî emrî ew emrê şerîetî tehdîd kirî destnîşan kirî. Heger te ev şerta bi cih neyna hingê ev meşrûtê henê jî nayê cih. Her wisa da ev qurbanê henê durist bîtin lazim ev heywanê henê ji hindek eyba yê selimtî bît. Yani çi? Yani hindek eyb yê heywaneta da hey bine sebebê hindê goştê wan tesîr lê bît zayıf bibin yan ji manzarekê kirêt didete vî heywanê henê ya eybe ya kêmasiye xeleleka tê de hey û şerîetî qebîl nekiriye tu wê heywanê jê bigirî ewa bi qusîrî ewa kêmasî tê de tu wê bideye qurban. Û çar eybê reîsiyê tên pêxemberê Xwedê aleyhî selatu wesselam yê digotin ku eve xas ha evê tenê çênabin bo qurban. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu wesselam gotî arba'un la tujzi'u fil adahi. Got çar new'et heywana çênabin bibine qurban. Qurban bi wan nayê tedanî. Yek ji wan Pêxemberî aleyhî selatu wesselam dest pê kir got el ewra'ul beyyinu ewaruha. Got ew heywana çavekî wî çavekî wê betal bî pê nebînî ji çi ev çave peqî bî çi zîq bibî çi êşek hat bî tê pê nebînî hingê ev heywana henê bi kêr nayêtin bo qurban. Her wisa piştî hingê Pêxemberê aleyhî selatu wesselam gotî wel erca'ul beyyinu dala'uha got ew heywana seqet ew lengî neşêtir dîv celebê pazî gehî tê û biçî bo çerwanî hingê ev hanî jî bi kêr nayê. Çünkü ev heywana hanê dê tesîrê li goştê wî bî. Her wisa ya berî hingê jî. Bo çerînê de yew zehmet bî. Ji bilî çerînê jî ev heywanê hene menzerê wê ne taze ye. Ne heywanekî bi serimtî ye. Ji ber hindê jî Xwedê Teala dibêjin len tenalul birra heta tunfiqu mimma tuhibbun. Û tu hîn nagihine xêra kamil û ya dirist illa hîn wî bikene sedeqa û xêr ew ê hîn bo dilê xwe hewcê dike. Ji ber hindê jî sehabet pêxemberî aleyhissalatu vesselam qurban berî hingê jê girtin, rebîte kirin, xudan kirin, hazir kirin. Da qelew bibin, da taze bin bo dana qurban. Her wisa eybeka dî ji pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî والمريضة البين مرضها Hindek heywanê tengê nesaxine. Ji çi nesaxiyeka nefsa wê de bîtin, wekî hindek heywane didikuxin an jî êşeka lê an jî êşa wê ya bi ser ve bît wekî goryatiyekê bît tiştekê bîtin. Yani ew heywane êşa wê ya aşkera bît zerer lê kir bît wê êşê. Û eyba dumahîkê jî Pêxemberî aleyhissalatu vesselam got wela wel ecfau letî la tunqî. Hindek heywanet yê zeîf bûyî, yê bêçare bûyî. La tunqî yanî xwe mejiyê hestiyê tu wê nema tê de. Hinda zeîf û bêçare bû. Hingê eva henê jî bi kêr naêtin bo dana xwe. Taban ev eybê tenê eybê reîsî ne. Ne bes evê tenê çêna. Her eybeka wekî vê bîtin, zerarê lê biketin, manzarekê kirêt bide tê. An ji vê eybê mestir bîtin. Mesela wextê ya bi çavekî çênebît ya bi her du çava kureç tariq ewla çêne. Ewa pêwê seqet heger çênebît bo qurbanî hingê ewa pêwê jî vekirî tariq ewla çêna. Yan her du pê twê seqet. Manawê ev ye ku heger eybeka zerarê li vî goştî biketin, vî heywanî biketin, çênabî tu wê jê bigirî. Ama hindek eybê heyn zerarê nakin li goştê heywanî. Mesela vê gavê şaxê wê hindek şikestî bî. Yan guhê wê bo nîşan kirin, bo dirîkirina qazî hindek şex kirbî te jê vekirbît hingê eva henî çêna çêdibîtin bo qurbanî çi zerarê nake. Belê heger vê gavê guhê wê hemî jê vekirbîtin hingê eva noqsanî ye eybet evî diyê da heywanî da hingê de zerarê ke. Ama ev heywanê xesandî hingê çi zerar nîne bo qurbanî bête danî. Xesandin çi zerarê naket belkî Pêxemberî aleyhissalatu vesselam du beran yedkirîne qurban û ew her du berane bi xwe xesandî bû. Çünkü xesandin belkî ihtimala bo qurbanî sifetekê baş bîte negerî xesandî bîte. Bitir goştê wî tam kebît, qelew bît, paqij bît. Enfal jî nayê. Ev wek uyub. Ev şertê sêye yani lazim e ev heywanê henî yê selimtî bîtin ji wan eyba ev eybê tesîrê lê dike. Û şertê dumahîkê ku şertê çarê ye û vî qurbanê henî ev ye lazim e ev qurbanê henî wî wextî de bête danê ew wextê şerîetî destnîşan kir. Heke net wî wextî da bîtin hingê ev hesab nabîtin qurban û bernake. Û ew wextê şerîetî destnîşan kirî bo dana qurbanî ev ye piştî nivêja eydê ête kirin. Hindî nivêja eydê nehat bîte kirin, êk berî nivêja eydê qurbanî tiştekî ser jê ket heywanekî hingê ew bernakeve. Û ev wextê henê ji nivêja eydê wextê hate kirin, wextê wê dest pê diketin û heta roja çarê ya eydê pêş hindî roj neçû bite ava. Ger roj çû ava hingê ew çênabîtin. Bête danê wek qurban. Û wextê şemiya bi qedirtir piştî nivêja eydê ya roja ewil û ji ber hindê jî dibêjine qurbanî udhiye ya ji wextê duhayê hatiye wergirtin. Roja ewil di wextê duhayê de ew wexte ye wextê piştî nivêja eydê tête kirin. Û navê wê kirîne udhiye. Û Xwedê Teala ew roja navê wê kiriye yewmun nehr. Yewmun nehr behsê roja ewil e ya eydê û. Qurban tê de bite dan. Û roja ewil xwe piştî nîvro jî bît êvarî jî bît xêrtir e ji roja duê. Roja duê bi xêrtir e ji roja siyê. Roja siyê bi xêrtir e ji roja çarê. Û ev ew wext e yê şerîetî destnîşan kirî û Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî her kesekê qurbanî piştî nivêja eydê bidetin gotî feqed asabe sunnetena ew li difrêka me qurban da. Gotî ومن ذبحه قبل الصلاة فإنما هو شاة لحم وليس من النسك في شيء. Gotî ew ê berî nivêja eydê vekujîtin ew ne qurban e hema pazeke bo goştî bo eydê bo eyalê xwe vekuştî hingê ev e çi eleqet bi qurbanî ve nîne çunkî ne di wextê wê de hatiye kirin. Ka çav diga bi tu nivêjê ne di wextê wê de bikey ji te nayê te qebîlkirin qurban jî wextê xwe ye heye. Her wisa ya sunnet e ya bi xêr e Mirov xwe heger bizanîtin qurbanî mirov xwe vekujî. Çi jinik bî çi zelam bî. Û jinik hukmê wekî hukmê zelam yet vekuştinê de. Ew irfêt nav me de ku çi nabîtin jinik qurban heywanî vekujin çi esas bûnî ye. Belê heger êk neyê şaraza bît an dilê wî negirît an ehkamê vekuştinê nazanîtin hingê dirust e yekî bikete wekîlê xwe pêş ve vekujît wekî me vê gavê çend qesabek bo vedikujît û pir pir diketin dirust diketin dikete hesab. Ev çi mane nîne. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam bi xwe qurbanê ser jî û sala heccetul wedaê wextê hec kirî Pêxemberî aleyhi salatu vesselam 100 heştir gel xwe birbûn birbûne Mekkehê Mînayê Pêxemberî aleyhi salatu vesselam roja eydê 63 heştir ser jê kire destê xwe. Ji wan seda 63 hindî salet emrê xwe Pêxemberî aleyhi salatu vesselam ser jê kir. û evet mayî jî Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gote Elî were yê dî jî ser şekil û evet bîte nîşanê hindê û dirust em rûfê kete wekîla. Belê sunnete ew ê bi xwe nevekujîtin, sunnete wextê qurbanê ê te vekuştin ew li hinda rawestît. Ev jî sunnete yanî evel merhela duwê tê. Yani heger tu bi şeyê hazir bibî li hinda wextê tê te vekuştin ev jî xêra wê mastira şindê ku tu hema yekî bike wekîlê xwe neçiye wêrê. Ne ku çênabî. Belê sunnet e. Her wisa Pêxemberî aleyhissalatu vesselam wextê Fatîmayê kiça wî Fatîmayê qurban day û te Fatîmayê were li hinda qurbanê xwe rawiste. Fatîmayê bi xwe ne ser jê kir êkî pêş ve ser jê. Û tu were li qurbanê xwe hinda rawiste çunkî ewil çipka xwîna wî dikevî te erdî Xwedê Teala gunehê te dibefirîne. Ama ku vê gavê êk bêjin ez hazir nabim, ez neşem dê hema yekî keme wekîl pêş me ve vek û jî pir ket û bidetin hingê ev em jî çima nenî. Şer'en durist e. Belê lazim e ev kesê vekujîtin mirovek bît yê zana bît şerîetî da û ya sunnete wextê mirov vedikujîtin bêj Bismillah Allahu Ekber Allahumma hada minke ve ileyke. Ev ji defteya û bo te. اللهم عني وعن أهل بيتي اللهم تقبل مني ev hemiyet warid bûn û dirust e jî mirov qurbanî êkî pêş xwe ve bide û dirust e belkî ya sunnet e mirov xwe ehlê mala xwe hemiyê pê te şirîkê di xêra wê qurbanî da û êk heywanek tine êk pas bo mirovî û ehlê mala mirovî hindî gelek bin dê xêra qurbanî bo hemiya ê te nivîsî û hemî jî wekî êk Belkî ya sunnet xusa ye. Û hindîke golke û cêlin pêş hefta ve dirist e. Yani heft reîs aîle dişên xwe bikene êk û çêlekê bidin an golkekê sê salî bidin. Her wisa heştir jî pêş hefta ve dirist e. Ama pas pêş êkî ve û ehlê mala wî yani ew ew gelê ke dixon û vedixon û kanê nefeqa wan li ser wî pêk vedijîn. Hindî gelek jî bin dirist. Belkî Pêxemberî aleyhissalatu vesselam pêş xwe ehlê mala xwe ve beranekê day. Ema ev kesê pê çênebî qurbanî bidetin, hingê bila bikedet niyeta xwe de ku heke pê çi biba da qurbanî detin Xwedê Teala li dîf niyeta wî dê dereca wî gehîn te wan kesa evê qurban day. Belê vêtin em hizra xwe bikin nefsa xwe de gelî bira. Yani heke salê hemiyê de rojê em hezareke bi tenê eva ku mirov dete çîkekî sarf biket rojane mirov hezarekê raket. Ji wî mesrefî ew ê mirov diketin bo qurbanî. Hingê wextê sal temam dibîtin, dibîte dorê 300 400 hezareka hingê mirov dê her şey qurbanî bide. Belê em îhtîmamê nadene ehkam û îbadetê şer'î. Em hizrê xwe tê de nakin. Ji ber hindê wextê dibîte delîvin em dibêjin me pê çênabî û pê çêbûn ger em hizrê xwe bikin geleka pê çêbîtin çine hindek sefra û li wan sefra dê di rojekê de îhtîmale 100 hezara 200 hezara serf ken û def wan hatî. Belê wextê tête dora qurbanî dê hêceta kin. Pê çênebûna qurbanî ev e yanî te zêdetir xwîtê xwe ehlê mala xwe hebîtin te pê çêbît bidet hingê te pê çêdibîtin tu ne feqîrî. Û lazim e tu bizanî ku wextê tu qurbanî didey hingê ev xwîna vî qurbanî wextê tu dikeye qurban dê pêş te û ehlê mala te ve û eyalê te ve dê di salê hemiyê de ête parastinê ji gelek musîbet û nexweşiya. Ew dê xwe dete ber serê te û eyalê. Çêdibî tu wextê tu qurbanî nedey di wê salê de dê gelek navê musîbeta û nexweşiya û êne serê te dê sê cara deh cara hindê heqê qurbanî dê li wan tişta sarf bike. Xwedê Teala rehma bi me birî ji ber hindê mesleheta me ya viyayê ev tişta ye teşîr kiribû me. Her ji ber me ye. Wekî me dest pê kiribû. Her wisa min divêtin ez bêjim ku ew kesê qurbanî ser jê diketin an didetin diketin hindek tişta ber çav girî. Ya sunnet e ya geleka muhîm e bo wî kesê qurbanî didetin evê reîs aîle evê didetin. Wextê dibine serê dehka hingê heta qurbanê xwe bide xwe ji serê dehka heta qurbanî didetin ew niyet xwe û nînokê xwe cê veneke. Belê min divêt li vêrê evê jî tiştekî ronkirinekê bidêne. Hindîke ev nusukê heniye û niyet xwe jê veneke, nînokê xwe jê veneke. Evê çi eleqa tu qurbanî xwe ve nîne. Yani ne mana heke te wenekir hingê qurbanê te lê nîne an çênabî tu qurbanî. Gelekê hem vê dikene hêcet bi xwe dibêjî te çi qurban e dibêjî wala manê min nînokê xwe çêkiribû min eve hêceteke tu digirî. Eve wextê te qurban viya xêra wî ya kamil bî ya durist bî ya bê qusîrî bî tu divê çendekê. Ne mana heke te we nekir hingê qurban lê nîne an çênabî tu bidî. Ka çawa vê gavê êkê di hecê de bîtin çênabît niyet xwe jê veke. An nînokê xwe biqusînî. Belê heke nînokê xwe qusandin ne mana wê heca wî lê nîne hema vê bizivirî te ve hecê neke. Evet ête cebir kirin. Ji eve jî Cumhurê ulemayê ser hindê ev tiştê henê sunnet e. Hindeka gotî wacib e. Bes eger xwe wacib jî bî tu ser te nîne. Te wacibek hêla tu yê gunehkarî tu tobe bike bêje estexfirullah dê Xwedê Teala li te borî kin. Çêdibît hindek şolê wan ê hindê ve girêdaye dibêjin wala em eskerî ne em şiqayî ne em neşên niyet xwe çênekin. Em neşên eva henê ne mana wê çênabî tu qurbanî bide. Durist e bo te tu dê qurbanî de wê dê gehiya xêra xwe ya kamil înşallah. Her wisa min divêtin ez bêjim ku ew kesê qurbanî ser jê diketin, xaseten ev qesabê tenê bila teqwa Xwedê Teala bike. Hindek adabê di vekuştinê berçav wergirin. Adabê di vekuştinê çi ne? Yani wextê vî heywanî vedikujin, kêrka xwe xweş kin, aletekê xweş vî heywanî ser jê kin, nebine sebebê hindê pitir ev heywane bête tezî bidanê. Yan heywanekê pêş çavit êkê vekujin, yan jî kêrka xwe li pêş çavit wê heywanê xweş biketin li hindavî serê wê. Hingê evanê zane van heywaneta jî wextê Xwedê Teala durist kirî bêne vekuştin ne mana ev e tu hema keyfa xwe di vê heywanî dihezî. Yan hêşta rehet ser da neçûyî tu rabî pêt wê jê vekê destê wê jê vekê zikê wê kevlê wê ser bînî. Lazim e tu xwe lê bigirî rehet ser da biçî diristî da tu nebiye sebebê hindê pitir ev heywanê bête ezab da. û ev hemîş adabê di vekuştinê ne şerîetê me berê me yê daye. Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam dibêjit İnna Allah ketebe l-ihsane ala kulli şeyin فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وإذا قتلتم فأحسنوا القتلة وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. وتي خود تعالى باشية فرس كريت همي تشتغل بتك. عندك حيوانات بضررن Kuştina wan ya helal e. Bes wextê tu dikujî jî çênabe tu bi ezab bikujî. Pêgavê mar an dîpêşk an ev heywanekê zerer jê çêdibe. Kî seythar. Heywanek heke bi zerer jî bîtin hingê wextê tu dikujî vê tu bi wesîla ji hemiya sanehîtir ku rih ser de biçî tu wî heywanê bikujî. Hedefa te ne tezîb dane. Hedefa te ev e tu zerera wî defekî. Ji ber hindê jî Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam wextê behsê stengê dike dibêje yê bi zarbeyekê bikujî xêra wî hin sed xêr hene. Yanî tehdîd diketin manaya tu bi zarba ewil vê heywanê bikujî çêtir e çendê bi zarba duê yan ya dî. Her wisa Pêxember aleyhîsselatu wesselam piştîngê behsê vekuştinê jî dike. Ve îzâ zebehtum fe'hsinu zibhe. Heke we heywanek ser jê kir ihsanê bikin, başiyê bikin di vekuştinê jî de. Başî di vekuştinê de çi ye? Peygamberê Xwedê aleyhissalatu vesselam dibêjin weliyuhidde ahadukum şefratehu bila kêrka xwe law xweş ketin. Bila ev heywane ne bi kêrka ku her tu stoyê bîn û bibe gelek ezab bide. Weliyurih zebîhetehu wî heywanî mirtah ke, dirêj ke ne hema ji pêr ve vêja biçiye wekî wehşiyetekê bi gel kar bîn. Hedef jê ne ev ye. Hedef ev ye ku tu vî şeîra hinda mezin Eva Xwedê Teala teşrî kirî bi cih bî. Ji ber hindê jî ya sunet e ev heywane ser tanişta çepê bête dirêjkirinê, berî wî pêdedana qîblê, tu navê Xwedê Teala li ser bînî, tu berî hingê heke ku bizanî têniya avê bideyê, yanî ev hemî adab in da tu çavê rehmê berê Xwedê bixî. Ji ber hindê êk hate dev pêxemberî aleyhîsselatu wesselam gote xwe wextê ez heywanê vedikujim jî ez rehmê pê dibim. Îna pêxemberî aleyhîsselatu wesselam gote weşşatu în rahîmteha rahîmek Allah. Gote xwe pazê jî wextê tu rehmê pê dibey Xwedê Teala dê rehmê. Îca de babetê me zêdetir dirêj nebîtin. Min divêtin îktîfa vê çendê bikim. Çêdibîtin hindek ehkamê dî jî mabin elaqet qurbanî be. Belê esasî eve ne evê divê bavê min gotîn. Em hêvî ji Rabbil Alemînê dikin, Rabbil Alemîn rehma xwe bike li me bike, berê me bide başiyê û xêrê. Rabbil Alemîn îbadetê xwe li ber me şirîn bike. Dike harî karê me ser zikrê xwe, ser şukra xwe, ser tazetiya îbadetî em bûyî bike. Em hêvî ji Xwedê Teala dikin, Rabbil Alemîn me bigihîn te mewsimê bi xêrê û taetî, em bi sihet û xêr û berfirehiya rizqê bîn. Rabbil Alemîn xêra we mezin bike, derecê we bilind bike. Rabbil Alemîn Cuma hêka me we hemiya li ser başiyê bînîtin me dînê xwe de şaraza kir. Welhemdulillahî Rabbil Alemin.